Bînerên hêja dosyeke gotina pêşiya jî li cem me heye. Hevkara me Sara Hesen di nava yan jî di nava xelkê de geriya ji wan pirsiye ku dinya bi gulekê nabe buhar. Çima pêşiyên me ev gotine? Ev dosya ji me re amade kiriye em bi hev re lê binêrin. Kîjan deverê li me temaşe dikin, sibeha xweş be bînerên hêja. Îro li bajarê Dirbêsiyê gotina me ya pêşiyan e. Mijara me dibêje, Dinya bi gulekê nabe buhar. Em ê têkevin nava gel de, her kes wê çawa li gorî xwe şîrove bike. Dinya bi gulekê nabe buhar. Tu dikarî ji min re hinekî mena wê bêjî, gê tu zanibi. Welleh nizanim ez got welleh ez vêya nizanim ser me derbas nebûyî welleh. Dinya bi gulekê nabe buhar wexta gul pir nebe nabe buhar gulek tenê nake buhar we. Gulek tenê nake buhar. Dinya gul pir bibin awê bi buhar. A vêya zanim ew. Elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Wallah me dît tu wilo tenê rûştî em hatim min got ji bo ji bo wilo civata te xweş bibe ez jî hatim ji bo civata te sax be. Yanî gotinekî me pêşiya berê heye dibêje dinya bi gulekê nabe bihar. Tu vê dizanî? Elbet erê wê. Yanî ferek tenê nabe yek tenê illa cemaet be. Ew jî gulek nabe illa pir gul ê çê çê nor. Heta te xweş mala te ava. Sehla ser çavê me ehla sehla. Merheba ji we re. Ehlen we sehlen ya hela. Çawa ne? Ser çava. Hûn bi xwe ji Dirbêsiyê ne? Ha ser çava. Dibêjin xelkê Dirbêsiyê zanene. Gotinê pêşiya berê heye eyamê kal û pîrê me dibêje dinya bi gulekê na bihar. Mana wê çi ye? Çi çima vê gotinê dibêjin? Ê bi tebîet hal bi gulekê nabe buhar. Gelek gula lazim hebin heta bibe buhar. Gul û ev yanî gul ji ji enwaa yanî her şikil be. Baran û dûman heta dinya bibe buhar. Ya be min werin cem te jî dibê dinya bi gulekê nabe buhar. Mana wê çi ye? Ana meselen ana şehîd. Şehîdê got kevê gulek e. Ew tenê xwe nake buhar. Ne, lazim em giş wek wî bin heya em jî wek vê heya em bikin buhar. Tamam. Mesela karkî din mesela alîkarî wextê mero dike, xebata mero dike, yek dike te nas kir em wî dikin gul, em dibên em ê em ê jî wek wî bibin gul, heya bibe buhar. Û li ew tenê ji xwe re na. Bi erebî jî wek wê dibê îd wehdê ma tsefeq. Lazim gelek dest bi hev re bin heya bi buhar. Saeta te xweş. Ya bo tê ji me re tişkî bêje. Ev mana gulê dûdirêj e. Gulekê nabe buhar. Ana miletê dirbêsiyê. Gava em giş bi hev re min çawa herek li halê xwe bi çawa. Herek li halê xwe nabe. Divê em giştek bi hev re bin heya bibe buhar. Mala we ava. Gotinê we gelekî xweş bûn em kêfxweş bûn. Bînerên hêja mijara me gotina pêşiya bûn. Dibêje dinya bi gulekê nabe buhar. Em ketin nava xelkên Dirbêsiyê gorî ku dibêjin xelkên Dirbêsiyê zanene. Em ketin nava wan de her kes li gorî xwe şîrove kir. Rastî jî dinya bi gulekê nabe buhar. Divê her kes bi yek rih û yek helwestî be ta ku hemî reng û hemî gul bêhn bidin. Em vir digihînin dawiya mijara xwe bi xatirê we.